Defa Efsûnî ji bo asta duyemîn. Silav, hevalên delal. Îro em ê bi hevra çîrokeke ecêb guhdarî bikin. Navê çîrokê Defa Efsûnî ye. Ev çîrok li Amedê di taxa Sûrê ya dîrokî da diqewime. Ew ji bo xwendekarên asta duyemîn e. Ji bo pêşketina we divê hûn çîrokê baş guhdarî bikin û bersiva van pirsan di beşa şîroveyê de ji me re binivîsin. 1. Zelal kî ye û li ku dijî? 2. Zelal li sûka Sûrê çi dibîne? 3. Defa Zelalê çawa dibe sêrbaz? 4. Peyva Efsûnî tê çi watê ye? 5. Welatê Stranan çawa ye? 6. Zeriya kî ye û çi dike? 7. Zelal çawa stranên Welatê Stranan rizgar dike? 8. Kîjan xwarîn amade di çîrokê de hene? 9. Zelal piştî serpêhatîyê çi dike? û xeyalên wê çi ne? 10. Heke tu li sûka Sûrê amûrekî efsûnî bibînî, tu yê kîjan ê bixwazî? û çima? Hevalên em niha dest bi çîroka xwe dikin Defa Efsûnî. Zelal 20 salî ye. Ew li Amedê di taxa Sûrê de dijî. Amed bajarê dîrokê ye. Malên kevrî yên Sûrê wekî tabloyekê ye. Kolanên teng bala mirov dikêşe. Bêhna nanê teze û çaya qaçax kolanan xweş dike. Zelal xwendekareke dibistana muzîkê ye. Ew ji defê hez dike. Lê dengê defa we ya berê nexweş bû. Her şemiyê sûka Sûrê tijî mirov dibe. Geltê li wir, sebze, kinc û tiştên kevn difiroşin. Rojekê Zelal diçe sûkê. Ew li wir defeke kevn dibîne. Def bi çermê pez e. Lê nîşanek li ser heye. Stêrkeke zêrîn. Jineke pîr a firoşkar dibêje: hay jê hebe, xanima delal. Ev def ronahîyê tîne. Zelal merex dike, dipirse: ronahî çawa? Jinik dikene û dibêje: tu yê bibînî. Zelal defê dikire. Malbata wê dibêje: Zelal, ev def kevn e. Lê Zelal guh nade wan. Ew hîs dike ku tiştekî efsûnî di defê de heye. Êvarê Zelal defê diceribîne. Ji nişkê ve dema ku lê dide, mehiyeke zêrîn ji stêrka defê derkeve. Kolanên Sûrê diguherin. Malên kevrî hêşîn dibin. Darên li nêzî çemê Dicleyê stranan distirên. Çûkên bi baskên rengîn ên li ser sûrên Amedê difirin. Zelal ditirse, difikire, lê dilê wê tijî heyecan e. Ev çi cîhan e? Ew dîsa li defê dide, ji defê ronahîyeke mezin derdkeve û def wê dibe cihekî nû. Ew der cîhaneke ecêb e û bi çiyayên bilind ên tijî kulîlkên ronî ye. Çemên şîrîn stranên klasîk distirên. Çivîkeke biçûk bi navê Zeriya bi Zelalê re diaxive. Dibêje: Silav, Zelal, tu li Welatê Strananî. Navê min Zeriya ye. Ez alîkara Şahbanûya Stranê me. Zeriya bi baskên xwe yên şîn qesreke krîstal nîşan dide û dibêje: Şahbanû Ronah li benda te ye. Zelal dipirse: lê çima ez? Zeriya dibêje: defa te sêrbaz e. Tenê kesên dilpaqij dikarin li wê bidin.
Zelal bi şaşwazî defê di destê xwe de digire û ber bi qesrê ve diçe. Kolanên Welatê Stranan tijî dengên bilûr û defê ne. Zelal difikire, ev cîhan wekî strana aynûr doganê ye. Di qesra krîstalê de ew Şahbanû Ronah dibîne. Ronah bedew e. Kincên wê mîna stêrkan in. Lê çavên wê xemgîn in. Ew digirî û dibêje. Stranên Welatê Stranan ji aliyê çivîkên xirab ve hatin dizîn. Bê stran cîhana me tarî dibe. Zelal dilê Ronahê yê westiyayî û bêçare dibîne. Dibêje, ez ê alîkarîya te bikim. Ronah dikene û dibêje, defa te hêzê dide stranê. Tu dikarî çivîkên xirab tek bibî. Lê hay jê hebe, ew bilez in. Zerya li nêzîkê Zelalê ye û dibêje, ez ê bi te re bihêm. Zelal hîs dike ku wê dosteke nû dîtiye. Ew û Zerya bi defa xwe ji qesrê derdikevin û ber bi cihê çivîkên xirab ve diçin. Zelal û Zerya li dijî çivîkên xirab pêşbaziyê dikin. Çivîkên xirab stranên Welatê Stranan di nav çengên xwe de digirin. Pêşbazî li ser sê rêyan e. Rêya yekem kaniyeke şirîn a li nêzî çemê Dicleyê ye. Ava wê wekî şerbeta diryan e. Zelal li defê dide. Ronah rê nîşan dide. Def wê li ser avê digerîne. Zerya bi baskên xwe çivîkan direvîne. Zelal bihêz lê dide. Rêya duyem daristaneke stranbêj e. Darên wê stranên klasîk distirên. Zelal bi baldarî di nav daran re diçe. Çivîkên xirab hewl didin ku wê rawestînin. Lê dengê defê wan ditirsîne. Zerya dibêje, Zelal, zû here. Ew bilez diçe. Rêya sêyem çiyayekî bilind êbê kulîlkên ronî ye. Zelal bihêz li defê dide. Dengê defê çivîkan têk dibe. Stranên dizî wekî roniyê baskên xwe vedikin û difirin. Zelal bi cesaret stranên Welatê Stranan distîne. Zerya bi kêfxweşî dibêje, Zelal, te cîhana me rizgar kir. Zelal vedgere qesra krîstal. Şahbanû Ronah stranên xwe jê distîne. Qesr dîsa dibiriqe. Şahbanû Ronah kilîdeke bi stêrkên zêrîn dide wê. Ew dibêje, ev ji bo vegera te ye. Zelal dikene û kilîdê distîne. Ew dibêje, ez ê vegerim. Ew bi defa xwe vedgere amade. Ronîya defê winda dibe. Kolanên sûrê hîn li cihê xwe ne. Malên kevrî û çemê Dicleyê xweşik xuya dikin. Zelal li defê dinêre. Nîşana stêrkê hîn li ser e. Kilîda Şahbanû Ronahê di çenteyê wê de ye. Ew difikire, ev nexewin bû. Malbata wê dipirse, Zelal, te def li ku ceriband? Ew bikin dibêje, li cîhaneke ecêb. Lê ew çîrokê ji kesî re nabêje. Ew kilîda Efsûnî di dolaba xwe de vedişêre. Zelal li mala xwe ye û xwarinên amade yên xweş dixwe. Diya wê kifteyên bi giyayên bi tam ên çiyayên amade yên wekî siyabo, catrî û hinekên din çêkiriye. Tama kifteyên xweş û biharatî dilê wê şa dike. Rojekê dema ku ew kifteyan dixwe, diya wê dibêje. Van kifteyan çîrokên çiyayan digotin. Ew bi kem difikire ku kifteyên amade bi defa wê ya sêrbaz re têkildar e. Dolmeyên bi tama şîrîn û şor xwarineke din a balkêş e. Diya wê dolmeyan bi tiriyan, bi hêjîran
û bi birincê tijî dike. Tama wan wekî şîrîniyeke sivik e. Ew dolmeyên diya xwe li hevalên xwe yên dibistanê belav dike. Herkes dibêje ev dolme wekî strana Amedê ye. Helava bi gûz û bi kunciyan li Amedê navdar e. Zelal her sibe têpê bi nanê teze dixwe. Lê helava bi gûz tama wê taybet e. Rojekê li sûka Sûrê ew helavê ji firoşkarekî pîr dikire. Firoşkar dibêje ev helav dilê te ronî dike. Zelal difikire ku ev gotin dişibe gotina firoşkara defê. Carnan diya wê qedayîfê çê dike. Ew şîrîniyeke bi şerbet û penêrê nerm çê dibe. Zelal qedayîfê bi çayê dixwe. Tama wê wekî bîranînên geşt û guzariyê ye. Diya wê her wiha bi nîskên çiyê şorbenîskê jî çê dike. Zelal êvaran diçe çayxaneyeke Sûrê. Ew çayê vedixwe û bilûrê guhdarî dike. Gel çîrokên berê yên Kurdî dibêjin. Ew çîrok derbarê evîn, şer û çiyayan dane. Rojekê ew dîsa li defê dide. Dengê defê her kesî matmayî dike. Gel dibêje, Zelal, ev def wekî strana şivan perwer e. Zelal dikene. Ew biryar dide ku stranê nû binivîse. Ew derbarê çemê Dicleyê, sûka Sûrê û bedewiya Amedê da difikire. Ew li dibistana muzîkê hînê nivîsîn û gotina stranan dibe. Mamoste alîkarîya wê dikin. Ew straneke nû dinivîse. Strana wê li ser kaniyên şîrîn û çiyayên bilind e. Hevalên wê jêra çepiklê dixin. Ew difikire muzîk çanda Kurd diparêze. Ew piştî serpêhatîya Welatê Stranan xewrên ecêb dibîne. Ew dixwaze ku hîn baştir hînê lêdana defê bibe. Sûka Sûrê konserekî pêşkêş bike û malbata xwe jî vexwîne. Her wiha ew dixwaze ku kifteyên diya xwe bi gel re parve bike. Ew hêvî dike ku bi defa xwe dilê mirovan ronî bike. Wekî Şahbanûya Ronah. Ew her şev li defa xwe dide. Li kilîda stêrkî dinêre û difikire. Dibe ku ez rojekî vegerim Welatê Stranan. Zelal li sûka Sûrê gelek tiştan hîn dibe. Rojekê ew bi firoşkarekî pîr re diaxive. Wî qala çîrokekê dikir ku derbarê kurekî dabû û wî bi defa xwe çiya ronî dikirin. Zelal difikire ku çîroka wî dişibe ya wê. Zelal rojekê diçe nêzî çemê Dicleyê. Ew li avê dinêre. Ava çem dibiriqe. Ew wêneyên çem bi kameraya telefona xwe dikişîne. Ew ji wênekeşî hez dike. Ew difikire ku bedewiya Amedê wekî Welatê Stranan e. Zelal diçe muzexaneyeke Amedê. Ew wêneyên kevn ên Kurdan dibîne û li kincên kevnar dinêre. Ew dixwaze bêhtir li ser dîroka Kurd tiştan hîn bibe. Zelal her sibe taştê dixwe. Ew carnan nanê tenûrê bi têpê û penêrê nerm dixwe. Ew ji nanê germ hez dike. Ew difikire ku nanê diya wê wekî xwarineke sêrbazan e. Carnan ew şorbeşîrê dixwe. Ew şîrîniyeke bi birinc û şîr çê dibe. Diya wê dibêje şorbeşîr dilê te xweş dike. Zelal dikene. Zelal ji xwarinên Amedê pir hez dike. Ew dixwaze rojekê xwarinên nû hîn bibe û ew dixwaze wekî diya xwe dolmeyên şîrîn û şor çêke. Zelal li dibistana muzîkê bi hevalên xwe re diaxive. Ew li ser stranên Kurdî difikirin. Rojekê hevaleke wê dibêje
Zelal, defa te taybet e. Zelal difikire ku ew rast dibêje. Zelal her roj li defa xwe dide. Ew hîs dike ku dengê defa wê bihêz dike. Ew dixwaze stranên şivan perwer û hin stranbêjên din ji ber bike. Ew carinan bi stranên aram tîgran jî distirê. Dengê Zelalê pir xweş e. Gelek kes dengên wê diacibînin. Zelal carinan li taxa Sûreyê digere. Ew li malên kevirî dinêre. Ew li wir firoşkarên sûkê guhdarî dike. Firoşkar bi zimanê Kurdî diaxivin. Zelal ji wan hin peyvê nû hîn dibe. Ji ber ku hin kes bi devokên cuda diaxivin. Zelal difikire ku zimanê Kurdî wekî defeke Efsûnî ye. Ew dixwaze Kurdiya xwe baştir bike. Ew difikire ku ew ê di demên pêş de çîrokên Kurdî binivîse. Ji ber ku ew dizane ku çîrok beşek ji wêjeya Kurdî ye û ew Kurdî diparêze. Amed bajarê Stran xwarinên xweş û dîroka kevne. Ew bi defa xwe hîn bûye ku ceseret û muzîk cîhanê diguherîne. Zelal pêşniyar dike ku hûn jî li ser hin aliyên xwe yên balkêş bifikirin û hêza xwe ferq bikin